Dembaş zarokên xweşik, dembaş zarokên şêrîn. Ev dem û hemî demên we xweş be. Careke din bi xelekeke nû ji bernameya Gulberoj. Belê zarokên xweşik vê heftiyê jî me berê xwe daye bajarê Qamişlo taxa Cûdî. Em ê derbasî nav zaroka bin û mijara xeleka xwe yî vê heftiyê bi wan re parve bikin. Mijara xeleka me yî vê heftiyê jî girêdayî xwezayê ye. Bê zarok çiqas ji xwezayê hez dikin û em bi hev re fêr bibin çawa dara û li şînkayî li taxê xwe û bajarê xwe biçînin. Ka werin em bi hev re derbasî cem zaroka bibin. Dem baş. Dem baş. Navê te çi ye? Viyan. Viyan. Viyan emrê te çiqas e? 10. 10 salî Viyan. Refê çenda ye? Ê çara. Tu diçê dibistanê ne? A. Her bijî. Viyan ez pirsekê ji te bikim. Ew çi ye te xistiye qirka xwe de? Zincîr e. Zincîra çi ye? Çavşînkê. Çavşîn. Kê ji te re çêkiriye? Ciya min. Ji bo çi ji te re çêkiriye? Ji bo kes çava min venedê. Ji bo kes çava bi te venedê. Erê xebera wê ji ber ku tu gelkî xweşik e. Pora wê çi xweşik e. Kî pora te çêkiriye? Ciya min. Diya te. Zanê ku pora te wilo dirêj çi xweşik e? Tamam. Viyan ez ê pirsekê ji te bikim. Ev çi li ser kenzê te ye? Ev? Na na çi li ser kenzê te risimandiye? Gul. Gulên. Na xwe tu ji xwezayê hez dikê ne? Mm. Tu ji gula hez dikê? A. Tamam. Viyan gava ez dibêjim xweza çi tê bîra te? Xweza çi ye? Gul, dar, bexçe, Erê. tiştê, garis. Her bijî. Û car viyan we di mala xwe de jî bexçe çêkiriye ne? Mm. We çi çandiye? Me garis çandiye. Garis. Garis û çi? Û ev darê çi ne? Darê tirî ye û pel. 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 Erê ma darê ma darê tirî em pela ji wan jê dikin. Nefsa darê jê dikin ne? Û ev dara çi ye? Zeytûna. Dara zeytûna û ev çi ne? Çike. Çi ne? Bamî ne? Bamî. He temam. Tu alîkariya dayika xwe dikî gava diçînê? A. Tu çawa alîkariyayê dikî? Ez aliyê av didim. Ez çîkê bi aliyê çinim. Viyan gava em bixwazin darekê darekê biçînin ne? Em ê çilo bikin destpêkê? Em ê destpêkê çi bikin? Em ê dewra wê xweş bikin û em ê qurmê wê têxin nav erdê. Her bijî. Temam te ti carî dar çandine? Ne na. Temam. Viyan ji bo ku bajarê me gelkî xweş bibe, daxê me ewqasî xweşik bibin gerek em çi bikin? Em dara ji xwe biçînin. Dara biçînin. Çima dara biçînin? Ji bo xweş bibe, hênik bibe. Her bijî. Ji bo ku xweşik bibên taxê me ne û hem jî hênik bibê ne. Em carê em çi sûdê ji dara digirin? Yek hênik dibe, yek pê dikarê bixwê. Erê. Yek pê dikarê tişta bike. Her bijî. Yanî darên fêkî em fêkiyê wê dixwin ne. Lê darên ku wek tenê wek menzar em çi sûdê jê digirin? Ji xweşik dibine modê. Xweşik jî dibin û hem em sîka wê jî ne. Her bijî ji te re. Tu li dibistana xwe jê hatiye? A. Temam. Tu çi de gelkî jê hatiye? Di bîrkarî de, Erê. û ziman de û civak de. Û civak. Civak behsa çi dike? Behsa ne gelekî civak. Erê behsa çi dike? Civak ji me re behsa çi dike? Behsa heywaneta dike, behsa tişta dike, dara dike. Erê. Behsa tiştê wilo dike. Temam mamoste te ti carî ji te re gotiye gerek em dara biçînin. A. Temam. Ka soz bid min ku tu darekî bînî û tu biçînê ne? Soz? Soz. Tê dara çi biçînê? Ya tirî. A tirî çima a tirî? Xweş e. Ji ber ku tu ji tirî hez dikî. Tamam her bijî. Saet xweş. Ya te xweştir. Yala. Merhaba. Ehlên. Navê te çi ye? Hesen. Hesen. Hesen çi destê te de ye? Sıtlamaz. Sıtlamaz. Te cilê xwe kirine bi çi? Ha? Te cilê xwe jî kirine bi mast. Na. Hesen tu hej mast dikî? A. Çi qasî? Gelek. Mast li dikana kê heye? Dikana Meryem. Dikana Meryem. Îcar mastê wê xweş e? A. Te herê mast ji kêr bînê? Ca bavê me. Ca bavê te. Te got ca bavê te ne? Ê ca bavê te çî te ye? Pîrka me. Pîrka te, lê ez herim ji pîrka xwe re bînim ne? A. Emrê te çi qas e? Kal min biner? Heşt. Kal min biner, min biner. He, wilo. Emrê te çi qas e? Heşt. Heşt salî. Tu diçê dibistanê? Ha? Tu diçê dibistanê, medresê? Tiştek nabim. Tu tiştekî nabê li medresê? Na. Çima? Ez te neketî medresê heta hên bavê min bi came heta reqem çêkê. Ha, hîn tu nebûye rifeyekê jî. A. Tamam. Îcar te gotê mas ji kêr bînê? Ji pîrka min. Pîrka te her bijî bê ji pîrka min re. Tamam, tu ji çi hez dikê, çi xwarina hez dikê? Herê xwarina min ferûc e. Tu ji goşt hez dikê? Çima goşt? Wilo xweş e. Goşt xweş e? Goştê çi? Goştê ferûc e. Goştê ferûca tenê? Ê berxa? Erê ew jî. Hesen ê berxa xweştir e. A, ew jî xweş e. Ew jî xweş e? A. Tamam, ê eloka? Ew jî. Ê dîka? Ew jî ji giş goşta hez dikim. Giş goşt, giş xweş e. A. Tamam. Hesen, ez ê pirsekê ji te bikim. Çi? Dar di mala we de hene? Dar? Darê çi? Darê çi bin? A heye. Dara çi li cem we heye? Darê tûta. Darê tûta. Tu ji dara hez dikî? Kêfa te ji dara re tê? Na. Çima? Were. Kêfa te ji dara re nayê? Ji gula re? Belê, bes ez gelek jê hez nakim. Çilo kes heye ji dara hez nake Hesen? Were. Tamam Hesen, dara tuwa di mala we de heye ne? A. Anha em bêjin Hesen ka em ê bi hev re darekê di biçînin ne? Dixwaze dara çi biçîne? Dara tuta bes piçikek ne gelek. Em darek tuwayeke di biçînin. A. Hê û darê gula? Ew jî. Darê gula? A. Gulê çi reng çi reng? Çi lewn? Zehrî. Zehrî çima zehrî? Wira. Kêfa te zehrî li tê? Na, bi lona min pirtiqalî ye. Kêfa te ji pirtiqalî li tê? Ê ema em dikarin darên pirtiqalî jî biçînin ê gula? A. Ne? A. Tamam û çi reng jî? Serçe. Em çi çi dara jî biçînin? Darê çi jî? Darê tûta. Darê tûta tenê. Tu tê we mane? Na. Na. Xelas bûn. Xelas bûn wextan tê ketên piçikek hebûn. Piçek tenê hebûn. Tamam. Kêfa te ji tuwar tê ne? Dezgehê xwe tije tû kirin? Piçikek. Piçekî te tije kirê? Sala werê çi qasî tê tije bikê? Piçikek tenê ew jî. Ew jî piçikek ne îcar bûne gelek ne? Tamam. Ka ez tiştekî ji te re bêjim. Em li pêşiya mala we darekê deynin. Li vê derê. Adî bû tiştek vê dine. Aha em darekê din ji bo ku bibe sî ne? Em carê di bin de rûnin ne? A. Temam em darekê biçînin. A. Her bijî Hesen. Hesen dizane strana bêjê? Na. Nizane strana bêjê. Ên ha got herê masûm û dikana verî em bê mast nemayê te çi bike? Tiştek nakim ez vegerim malê. Tê vegerê mal te kengî herê carek de? Siba. Sibe tê herê. Tamam mast ji çi çêdibe? Çi? İnsan. Hê? Şêr. Şê wan ji te re got. Tu fikra te de mas ji çi çêdibe hê? Şêr. Şîr. Her bijî. Yawa saet xweş Hesen. Ate xweştir. Merheba. Erê. Navê te çi ye? Mehmûd. Mehmûd emirê te çi qas e? 12. 12 salî tu refê çenda ye? Refê hefta. Refê hefta dibistana te li kur e? Dibistana va Velvedê ye. Nêzîk e? A. Tamam. Navê taxa we çi ye? Taxa Cûdî. Taxa Cûdî. Mehmûd ez ê pirsekê ji te bikim. Îro ez hatime taxa Cûdî û ji hemû zarokan pirsa xwezayê dikim. Xweza çi ye? Xweza dar in, tebîet e, xweda wilo şînayî ye. Erê. Tamam. Tu ji xwezayê hez dikê? A. Kêfa te gelkî ji çir tê meselen ji dara, şînkayî, bexçe, çi? Kêfa min ji gular tê, ji darar tê. Darê çi? Darên fêkî yan çi? Darê diraqa, darê wilo, darê sêva, darê virteqala. Tamam. Her bijî Mehmûd ger me her malekê li pêşiya deriyê xwe me darek çand. Tamam? Û taxê me hemû bûn dar û şînkayî. Çi sûda wê heye, çi fêda wê heye? Ê dihêlê hewa paqij bê, ê milet xweştir bê û Erê. Yanî hewa gorê ji divê hewa lewitî faqijtir bê. Temam. Û em bêjin ev ka cê mesela me'mel û tiştên wilo hewaya wan çilo ye? Hewaya seyara. Ew hewa pîs e ji dar tên da dar şixliya golo faqij kin dar şixliya welat xweştir kin. Temam. Oksîcîna çilo em bigirin? Oksîcînek paqij. Yeke paqij jî paqij. Her bijî. Li dibistanê hûn ser daran û em bêjin ser şînkayî hûn ders dibin? A. Temam. Çi dibêjin dersê we? Dibêjin yanî xweda dar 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 dihêlin welat xweştir bê, dar dihêlin çêtir bê. Navçe dar dar yanî gelek tişt dina me ser daran. Yanî nû bajarê me jî xweştir dibê ne? Temam. Dar di hewşa we de hene? A. Temam. Çend dar in? Sê çarek in. Sê çar darê çû çi ne? Darê hinara ne, darê tuwa ne, darê xurma ne. Erê. Û sebar hene, cima û gul di gula çênin. Her bijî hûn gelkî ji xwezayê hez dikin. A. Pêşiya mala we heye li pêş deriyê we? Na wala hemû di hewşê de ne. Tamam. Îcar anha ku em bêjin em ê li ber deriyê we darekê biçînin ne? Ka em hemû zarok, zarok her li ber deriyê yekî ji we em darekê biçînin ne? Tamam wa zaroka got erê tê dara çi biçînî? Dara diraqa. Dara diraqa. Çima ah diraqa? Gî diraqa jin. Geva te ji diraqa tê. Erê. Tamam ka navê sê fêkiyên tu ji wan hez dikê bêj. Diraq, pirteqal û sêv. Diraq û pirteqal û sêv. Tamam. Gund xweş in wele bajar xweş in? Wala gund behtir xweş in. Çima gund xweştir in? Gund şîyayî heye û çandinî heye û hewa paqij e û Tamam nake te bajar. got ji ber ku li gund şînkayî bêtir heye ne? Erê. Tamam. Em êdî taxê xwe jî xweş bikin ne? Em daran biçînin. A. Tamam. Her kê darekê em ê biçînin. Te got dara çi? Ya diraqa. A diraqa. Em dara gula jî deynin. A. Gulên çi reng? Gulê sor, ê ê nespî, gulê. Gulê di hewşa we de çi reng in? Spî ne, sor in. Sor in ne? Sor û spî ne? A. Tamam em gulên zer ne em biçînin. A. Dara wan biçînin. Tamam? Tamam. Tamam. Kaç der tişkî bûn? Tu li dibistanê jî hatiye? Erê. Tu ji dersên çi gelekî hez dikê? Navçeyê coğrafya û tarîx. Coğrafya yani erdenîgarî ne? Tamam. Ser erdenîgarî lêkolîn dikê? Ser yanî bajara ez dewleta weke asîmê dewleta ew gelekî hez li dikim. Tamam. Saet xweş. Ya te jî xweş. Dem baş. Mehela. Navê te çi ye? Sîdra. Sîdra emrê te çi qas e? 10 sal. 10 salî yanî tu refê? Pênca. Refê pênca ye. Tu kîjan dibistanê de yî? Ehmed Şewqî. Ehmed Şewqî. Navê taxa we çi ye? Qamişlo. Erê bajarê Qamişlo taxa Cûdî. Cûdî ne? Tamam. Sîdra min dît tu ji wir ve dihat ji dûr ve tu ji kur ve tê? Ez ji mel'ebê dihatim. Mel'ebê, mel'eb kîjan ferîqî de kîjan tîmê de? Ferîqeyê Rohilat. Rohilat jê hatiye? A. Tu goka çi dilîzê? Basata, temrînata, du gola. Tamam. Tu hefteyê çend cara diçê? Yanî di usbu'a de sê car. Ha yanî di hefteyê de sê car ne? Tişta Xacûdî dirê ku derê? Enteriyê. Enteriyê. Tu ji enteriyê hez dikî? A. Enteriyê çi xweş e ne? Erê. Tamam Sîdra. Ez hatim ew der mala we ye ne? A. Pêşiya mala we gelekî paqij bû û min gelekî jî hez kir. A. Tamam tu zarokar çi dibêjî ji bo paqijiyê? Ez dibêjim raşin ke mala xwe bavjin zibalê. Her bijî tu çilo dikê mesela niha em bêjin qaxezek hat ber deriyê te tu çi dikê? Ez ê rajmê dê bavjim zibalê. Her bijî ji te re. Sîdra ez pirsekê di ji te bikim. Gava ez dibêjim xweza. Xweza çi ye? Xweza yani tişteke qenc e. Erê xweza çi ye? Xweza darên, avên. He yani dar nav tiştê hene. Tamam her bijî, her bijî. Tu ji dara hez dikî? A. Darê çi? Darê zeytûna hene, ê hinara hene, ê tirya hene, hemû tişt hene. Tamam, di hewşa we de dar hene? Na. Çima? Cê me dike em de hene ca. Tamam, di hewşa me dika te de hene ne? Darên çi hene hewşa wê? Dara tiraha heye û gul hene û bexdonis û ev geya tişt. Tamam. Anha got darek di hewşa we de ba, di mala we de ma ne xweş bû? Belê xweşiktir bû. Xweşiktir bû ne? Anha got em bêjin tu yê darekê biçînî di mala xwe de. Tu yê dara çi biçînî? Dara hinara. A hinara. Çima a hinara? Wele xweş e û yek lê semer. Tamam ana hêdî hêdî dinyayê bibe zivistan ne niha payîz e. Erê. Em bêjin darên ku zivistanî fêkiyên ku zivistanî çêdibin dizanê çi ye? Hinar. Hinar û tirî, hinar û birteqal û sêv e moz ev tişt. Tamam evana zivistanî çêdibin ne? Tamam her bijî ji te re. Te got tu dara çi biçînî dara hinara ne? Tamam. Niha li pêşiya mala we jî em bêjin hinekî wilo vekiriye ax jî heye em li wir jî dara biçînin. Tamam? Tamam ger em bêjin darê me gelek bin û li pêşiya her malê darek hebe û gul hebin û taxê me ew qasî paqij bin mayê bajarê me ne xweş be. Belê xweş be. Tamam. Li ku derê gelkî tu hez dike ciyê şînkayî? Ev cihê ye ev Park ne? Park. Tamam. Niha em bêjin parkek li Qamişlo heye hemî zarok jî hez dikin. Parka çi ye? Parka Azadî. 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 Çi parka Azadî? Hedîqe. Erê hedîqeyê çi lê heye? Elab geya hene, gul hene. Dar hene. Dar hene. Ji ber wê çiqas em jê hez dikin. Îcar em li taxê xwe jî dara biçin. Erê. Tamam. Tamam. Tu mezin bê dixwazê bê çi sîdra? Mamoste. Mamosta çi? Ya çi bê? Ya çi? Riyadiyat, erebî ev tişt. Tamam, dema tu bû mamoste û xwendevanê te hebin ne? Tê wan fêrî çandina dara bikî? Na. Hê? Na. Tu wan fêrî çandina dara nakî? He belê. Erê yani tê wan fêr bike ku Erê. dara biçînin Erê. ne? Her bijî ji te re. Saet xweş. Ya de xweştir. Merhaba. Erê. Navê te çi ye? Levend. Levend. Emrê te çi qas e? Heşt. Trafê çenda ye Levend? Ê dua. Ê di dua. Levend çi bi destê te hatiye? Şikestiya. Çilo destê te şikest? Çûma medreseyê yekî nigê xwe da ber min ez ketim. Wî îcar niha destê te cebsînê de ye. Ah. Ku dera destê te şikestiye? Ev dek. Ew dersa şikestiye. Deriziye. Deriziye. Tê bîra te xwedê te birin nexweşxaneyê destê te çilo cebsîn kirin? Em çûn cem ê sûkê. Ê? Ê cebsîn kir. Ma ê sûkê ne textor bû? Belê. Ne bijîşk bû? Belê. Çilo kir destê te? Û li oka cebsînê û li xiste nava vê de lê kir. Eywa te got destê te çilo şikest? Kurkekî xwe da pê nigê xwe dê na pişiya me û ez ketim. Û nigê û destê te şikest ne? Tamam Levent gava hûn ji dibistanê derdikevin hûn hemû bi rev direvin ne? Ah. Û car hûn bi ser hev de dikevin û destê te şikest. Em riya dabûn. He we spor dikir ji bo vê destê te şikest. Ê wilo bê normal e ne? Erê. Tamam spor xweş e? Ah. Hê? Spor çi ye? Hêlê laşê te çilo bibe? Yanî xweş be. Tamam. Here bijî yani tu xurt bibe ne? Ah. Tamam. Levent tu ji dara hez dikê? Ah. Şînkayî. Ah. Tamam. Mala kê herî tije şînkayî û dar? Mala kî? Mala kalkê te? Mala kalkê min li vê dêna. Tamam. Gund tu dirê gunda? Na gundê me nîne. Gundê we jî tune. Hewşa we jî dar tune ne? Dareke pêşiya deriyê me ye. Pêşiya deriyê we darek heye. Tamam de dara çi ye? Ya şemsiyê ye. He ya şemsiyê ne? Gava mêvanê we tê hûn divê pêşiyayê dara şemsî? Ah. Min wilo ji war dibêjin. Ah. Tamam. Ger em bêjin em ê darê fêkî biçînin di hewşa we de. Tu yê darê çi biçînî? Ê fêkî wa ê xidra wa. Erê. Tê bexçe jî çêkê? Ah. Tamam. Tê çi biçînê? Şînkayî tê çi biçînê? Wek behcana, xiyara. Erê. Ah. Çi jî? Û xidûnsê. Îdî em nema şînkayî ji dikana Ah. dikirin ne? Em ê Ah. hemû ji kur rakin? Em ê ji erdê xwe rakin. Ji hewşa xwe rakin her bijî ji te re. Ji bo ku bajarê me xweş bibe gerek em çi bikin? Em paqij kin. Paqij kin her bijî û çi jî? Em rajne ku qaxet hatine divê diriyê me em rajne wa. Her bijî. Lê min ha me behsa tiştekî dijî dikir. Erê. Me behsa çi dikir? Şînkayî ne? Şînkayî a. Em şînkayî biçînin mayê bajarê me ne xweş bê? Belê. Tamam em dara gelekî biçînin. A. Tamam niha em bêjin piştî me xelas kir û te xatirê xwe zaroka xwestê herê çi bike li malê? Ez çûm malê rû. Tê bêjî dayika xwe kamê dara biçînin? A. Tamam niha te got tê dara levend dara biçînê ne? A. Hûn hemû şahid? Levend dara çi biçînê? Ya dara şemsiye. Tê darek şemsî biçînê. Ne kam yeke fêkî biçînin ne? A. Tê çi fêkî bineqînê? Sêv. Levend gotiye zê dara çi biçînim? Sêv. Sêv. Îdî tu li pêşiya hevalê xwe te soz daye. Ne? Tê dara sêva biçînê. Her bijî. Piştî du salê de em werin ku dara te hêdî hêdî mezin bûye ne? Tamam. Soz? Soz. Yala her bijî saet xweş Levent. Hala. Zarokên şêrîn hezkiriyên bernameya Gulberoj me demek gelekî xweş li bajarê Qamişlo bi zarokê taxa Cûdî re derbas kir. Aniha jî min kiştin dawiya xeleka xwe heya xelekek din mîn di xêr û xweşiyê de. Zaroka hem bi hev re xatirê xwe zaroka bixwazin.